ترهینر تریگر آزاد هم دعوت یافته میکنیم. جبر ویجی او نشاندانی ما دیاری زاروکی کو هفته درباز بوده حسی که او کوبانی ده به الیش دولت دکتر ترکیه ده هات قتل کردن مدیاری وان کرد و شخص وان ده همو زاروکی کو دناو شهر ده هاتنه قتل کردن همو زاروکی کو دناو شهر ده دایی کو باقی کردن ده کرنه هم دیاری زاروکی وان گشتی دکن. هم نها هم درباز فیلم دادن هم جاردن سپاس کرد و بخیرات بچه‌ها زیاده مقایت بر. در بیوان گرفتیه تیجی مقایت بر. فیلمی گواشتلمازن دبن ما کوبانی کشند. اساس 2019 ev film dest bekir. Be nivîsandinê wî 2019 biharê dest bekir. Demek ki Kurt da me biryarê kişanê de hazırtî me xilas kir û havînê re me dest pê kişan kir. Bi zahmetîn wê demê çêbû alî germahî da alî Rojava da sürecin siyasi askeri hinek zahmeti ava kir. 2019 havînê me kişan xilas kir. Pişra erişên devleta Tirkiye dest pê kir. Li serîkanî û girêspî dagirkeriyê devletê Tirkiye bi erişekî dest pê kir. Ji ber vî xebatê fîlm hat sekinandin. Herî davê piştî şer bi mehan şunda me cardin dest pê kar kir û fîlm xilas. Niha em fîlm parve dikin nîşandan dest pê kir. Ev fîlm malbatekî li Kobanî da jiyan dikin bi debare xwe bi firotina mas dikin. Behsa wan dike derdorê wan da jî di nav şoreşê de guhartin ve guhartin nîqaşên civakê çi ne em wana dibînin. Yani ev bi derfetekî bi şoreşê hat çekirin ev film. Bigişti film saatekî 23 dakikaya. Nişandana yekemin gala me Kobanî dest pê kir. Îro şunda jî nişandan Rojava giştî de berdevam bike. Li dinya giştî de berdevam bike. Plansazî me ji bo filmê jî demek ki herî nêzde hem bigêjin gelimê destpêkê Kurdistan piştre hemû cîhanê. Carê korê sînemayê me nekir bû, korê temsîlê lîstikvanê me nekir bû. Me hat xweşkirin yanî rolê sereke ez dilîzim. Ez û zarokê min û zarokê xwayê min bûn. Yanî piştî ku me ev film dî yanî armanca film çi ye piştî koçberî dema ku em koçber bûn em vegeran vê derket yanî jiyanek nû çawa dest pê kirin gurî we ji xwe me dest pê kiribû yanî qisetekî xweş bû rolê min bi navê Hesên bû ez û qîza xwe bûn me dilîst yanî çawa jiyanek hate kirin çawa gelên yê em bêjin yê welatiyê mentîqe bevra alîkar bû qised wisa bû bî şeklî bû yanî rastî hinekî me zor û zehmetî dî ji ber yanî caran me ew kar nekiribû yanî karê temsîlê û lîstikvanî û erêna me nekiribû rastî şiûrekî pir xweş bû yanî yanî me xwast şiûrekî bi rastî xweş bû me heyecan digirt erêna hinekî zehmetî çi bû têda ji ber ne me ew kara nekiriye yanî karê sînema karê lîstikvanî karê temsîl me nekiribû caran lê komîn bi me re bû alîkar
مباب را تمام کرد مزور و زحمتی دیج بر لیسک زارو کن حتی نیکو فرد بون حتی که هود بون یعنی او دیکرن راسی مینه که زحمتی دی یعنی گوری تکنیک تنگ ام بیشن گوری درفت تنگ ارینا یعنی پر قصت که خوشی باندور بود